Pirsgirêka çîn, hiyerarşî, malbat, desthilatdarî û dewletê. Civaka Rojhilata Navîn di dîrokê de civaka herî zû pirsgirêkên çîn, hiyerarşî û desthilatdariyê nas kiriye. Em dizanin berî desthilatdariyê pergala hiyerarşiya pêşî li ser ciwan û jinan hatiye sazkirin. Hevgirtina ji zilamê xasûk û zordar, rahib û şaman û pîremêrên bi tecrûbe pêkhatî ji tevahiya hiyerarşiyan desthilatdarî û dewleta piştre pêş bikeve protîpek e. Malzaroka tevahiya pirsgirêkên civakî ye. Li Mezopotamyaya jêr berî hegemonya bajarê Urukê em şahidiyê li dema hiyerarşîk a El Ubeyd ya 5000 3500 berî zayînê dikin. Hiyerarşiyeke li tevahiya Mezopotamyayê belavbûyî heye. Divê pergala xanedaniyê weke îdeolojî û avasaziyeke ketiye zik hevdu yekpare bê fêmkirin. Tevî ku ji nava pergala qebîletiyê derketiye jî înkara wê ye û xwe weke kakilê malbata rêveber a tebeqeya jor pêk tîne. Hiyerarşiyeke wê ya gelekî hişk heye. Çîna serdest a li pêş e. Protîpa desthilatdarî û dewletê ye. Xwe dispêre mêr û kuran. Di xanedaniyê de pirbûna mêran ji bo desthilatdariyê gelekî girîng e. Vê xisûsê rê li ber zewaca bi pir jinan, jiyana hereman û sîstema cariyan vekiriye. Ji lewra hinek mêr bi dehan jinan re zewicîne û bi sedan zarokê wan çêbûne û ev yek bi îdeolojiya xanedaniyê re têkildar e. Desthilatdarî û dewlet berê pêşî ji nava xanedaniyê tê derxistin. Ya girîngtir jî ew e, xanedan ew sazî ye ku di serî de qebîle û eşîra xwe, pergalên din ên qebîleyan hînî koletî û çînîbûna pêşî dike. Di şaristaniya Rojhilata Navîn de hema bêje mimkun nîne ku mirov desthilatdarî û dewleta bê xanedanî bibîne. Ev rewşa wê ji ber bi kokbûna rastiya wê ye û ji ber pozîsyona wê ye ya ku ji desthilatdarî dewletê re dibe dibistana amadekariyê. Xanedantî vediguhere îdeolojiya fermî û ev yek mohra xwe li avahiya malbatê dixe, bi vî awayî jî weke îdeolojiya jêr rê li ber malbatgiriyê vedike. Malbat ji hev cuda ne. Di tevahiya dîrokê û beriya wê de şêweyên gelekî cuda yên bi hevrebûna mêr û jinan hebûn. Nexasim tîpa malbatê ya klan a bi giranî tê de jin xwedî gotin gelekî belav bû. Di vê tîpa malbatê de mêr, zilam wer nayê naskirin. Xal û xwarzê bêtir girîng in. Tîpeke din a dudîtiya jin û mêr tîpa diweznekê de ye. Ev tîp jî berevajî yeqînan di dîrokê de gelekî hebû. Sîstema bi reîstiya mêr a malbatê gelekî paşê weke xanedanî desthilatdarî dewletê tê resimkirin û pêşdebirin. Hedefa bingehîn jî ew e jin û zarokên ku xwe ji bo berjewendiyên tebeqeyên jor, xanedan, desthilatdarî û dewletê bigihînin û kesayetên peyk, girêdayî û hewcedar biafirînin. Tevî ku hîç hewce nake û rê li ber pirsgirêkên giran ên civakî vedike, zewaca bi gelek jinan re û çêkirina zehf zarokan têkiliya xwe bi berjewendiyên desthilatdarî û dewletê re heye. Her sermiyanê malbatê jî dilê xwe dibijîne xanedan û ji lewra jî weke wî gelek jinan tîne û dibe xwediyê zehf zarokan û vê yekê weke misogerkirina jiyanê û bihêzbûnê dibîne. Zîhniyeta serdestî civakê misêwa vî aliyê mijarê teşwîq dike. Lê ya rastî bi vî awayî ji çareseriyê wêdetir li tevahiya pirsgirêkên civakî derî tê vekirin. Eger mirov zanibe ev rewş ji ber îdeolojiya fermî ye û ji aliyê dînî ve jî destekê didinê û dixwazin bi hev temam bikin, ev yek ji bo serwextbûna li pirsgirêkên civakî gelekî girîng e. Çanda malbatgirî û xanedantiyê ku li Rojhilata Navîn a roja me ya îro hê gelekî bi hêz e, ji ber şêniyên zêde yê rê li ber vekiriye, desthilatdarî û sedema hêrsa parxwestina ji dewletê çavkaniya sereke ya pirsgirêkan e. Biçûkxistina jinê, newekheviya wê, bêperwerdehiştina zarokan, pevçûnên nava malbatê, pirsgirêkên namûsê timî bi malbatgiriyê re têkildar in. Mîna ku makêteke biçûk a pirsgirêkên nava desthilatdarî û dewletê di nava malbatê de hatibe sazkirin. Ji bo jihevderxistina desthilatdarî, dewlet, çîn û civakê jihevderxistina malbatê şert e. Eger navend desthilatdarî hatibin sazkirin, mirov fêm dike ka çima malbat û xanedan ji bo pratîk û îdeolojiya desthilatdarî û dewletdariyê mijarê nedîtîne. Sedema timî hebûn û peydabûna pirsgirêkên dewlet û desthilatdariyê li Rojhilata Navîn ew e ku civaka ew li ser bilind dibin bi malbatgirî û xanedanparêziyê hatiye rapêçan. Ev pirsgirêkên welê ne ku hevdu xwedî dikin. Di vê mijarê de gelekî girîng e ku mirov aliyê îdeolojîk ê pirsgirêkan fêhm bike. Lê zîhniyeta civaka Rojhilata Navîn ji fêhmkirinê hê gelekî dûr e û nizane ku hêza dewlet û desthilatdariyê ya weke amûrê çareseriya pirsgirêkan têne fikirîn encamên berevajî din civakê bêhêz dikin, ji afirandinê qut dikin û jiyaneke tijî koletî ferz dikin. Ji lewra em guloka van têkiliyan weke çavkaniya sereke ya pirsgirêkan şîrove dikin û ev yek gelekî girîng e. Ji ber ku ez gelekî zû li vê rewşê hayl bûm, min eleqeyeke mezin nîşanî îdeolojiyên demokratîk û rêxistinkirinan, guftûgo û çalakiyan da. Jiyan her roja diçe zêdetir min hîn dike ku rêya çareserkirina pirsgirêkên civakî di vir re derbas dibe. Dîsa bereva jî yeqînan dewlet û desthilatdarî ji çînayetiyê peyda nabin. Bereva jî dewlet û desthilatdariyên li ser xanedanî û malbatgiriyê avabûyî rê li ber çîrînbûnê vedikin. Pratîk û îdeolojiya dewletgir û hiyerarşîk li pêş in. Mimkun e ku mirov tespît bike ev pêvajo di dîroka şaristaniya Rojhilata Navîn de gelekî meşiyaye. Meylên çînîbûnê ne ku ji jêr ber bi jor, zêdetir meylên ji jor ber bi jêr ve xurt in. Ji vê jî girîngtir, ji têkiliyekî çînî û dewletê ya li derveyî wan zêdetir weke îdeolojîk û pratîk fenomeneke çîn desthilatdarî û dewletê ya ketiye zik hevdu tê dîtin. Ev pêvajo têra xwe sergirtî û nixumandî dimeşe. Lê wer kirine ku ji ber formên îdeolojîk ên qebîleyî, malbatî, xanedanî û dewletî ku hema çîn neyê dîtin. Bi vî awayî hewl didin pêşî li serwextbûna çînî bigirin. Wexta ku mirov analîzên çînî dike, girîng e ku mirov analîzên berçav bike. Di dîrokê de çawa çêbûye divê mirov wilo nêzîk bibe. Li Rojhilata Navîn wexta ku civak bi çîn dibe, bi malbata fermî, xanedanî, desthilatdarî û dewletdariyê re di zik hev de pêk tê. Koletî bi tenê li ser keda madî çênabe. Berê pêşî li ser zîhniyet, his û bedenan tê avakirin. Koletiya îdeolojîk heta pêk neyê, koletiya kedê ya madî pêk nayê. Ji bo ku mirov pirsgirêkên çavkaniya wan xisletên çînî ne û gelekî zêde hene bibîne, divê mirov helwestên bi vî rengî yên temamker nîşan bide ku wê bêtir hînker bin. Eger mirov avahiyên dewlet û desthilatdariyê yên li ser civaka Rojhilata Navîn weke ranta siyasî bibîne, ev yek wê zêdetir me nêzî rastiyê bike. Danehevên civakî ji têkiliya efendî kole wêdetir weke desteserkirina nêregên dewlet û desthilatdariyê pêk tê. Desthilatdarî diyardeyeke ji dewletê zêdetir heye. Dema dewlet tune be jî desthilatdarî dikare pir hebe. Ango mirov dikare kolmozbûna desthilatdariyê bi awayekî weke yekdestdarên kapîtal binirxîne. Eger kar nebe ti maneya desthilatdarbûnê tune ye. Hedefa bingehîn a pêkhatina desthilatdariyan kar e. Eger mirov desthilatdariyê weke saziyeke ji karê cuda bigire dest, ev yek ji rêderketin e. Yek ji mijarên girîng ên ku civaknasiya Rojava ji rohnîkirina wê reviyaye ev e. Yekdestdarî bi tenê bi sîstema kapîtalîst û weke sermaye nayên avakirin. Di dîrokê de bi giranî yekdestdariyên desthilatdariyê weke komên wê têne avakirin. Mimkun nîne ku mirov desthilatdariya bêkar bifikire. Ev tesbît ji bo şaristaniya Ewropayê jî wisa ye. Û heta kengî em yekdestdarên desthilatdariyê zêdetir rafîne û weke amûrên karê yên klasîk bifikirin, em ê karibin dîrokê baştir şîrove bikin. Dewlet diyardeyeke ji desthilatdariyê cuda ye. Ew jî xwe dispêre desthilatdariyê lê weke şêweyekî cuda xwe pêk tîne. Serê pêşî gelek kulmozên desthilatdariyê dibin yek û li ser îhtimala wê gelek karê bikin, dewletbûnê weke xwestekeke dijwar dikin armanca xwe. Dewlet her tim weke rêxistineke karê ya hevpar a ji kulmozên cihê yên desthilatdariyê ava dibe. Ango di nava xwe de ji ber parvekirina karê timî xwe li hev radikişînin, pev diçin û heta heta di nava xwe de şer dikin. Her wiha ji ber xwediyê rêûresmeke hatiye rewakirin û gelekî zelal in, tevahiya yekdestdarên karê weke îfadeyeke berjewendiyên xwe yên giştî her tim dibin alîgirên dewletê. Lê eger rewşeke bi giranî zirarê bide berjewendiyên dewletê derkeve holê, hingî parçekirina dewletê, lêgerîna li desthilatdarî û avakirina dewleteke nû dikeve rojevê. Şaristaniya Rojhilata Navîn tevahiya dîroka xwe di vî warî de xwedî ezmûn û tecrûbeyên bê hejmar e. Analîzên desthilatdarî û dewletê di pêvajoya şaristaniya navendî de ya ku ji 5000 salan dibihure bêne kirin, hingî ev analîz wê bêhtir bi rastî bêne kirin. Dîroka 500 salî ya şaristaniya Ewropayê ji bo analîzên desthilatdarî û dewletê zeman û mekanekî kêm in. Ji ber vê, analîzên di derbarê desthilatdarî û dewletê de bi hosteyî nayên kirin. Marksîzm di vê dabaşê de bi temamî mînakeke cehaletê nîşan dide, helwestên lîberalîzmê jî mîna ava bin kayê ne hûr û kûr mirovan ji rê derdixîne. Hêzên muhafazekar bi rastiyê baştir dizanin, lê îfadekirina wê ji bo berjewendiyên xwe li cih nabînin. Zimanê îdeolojîk-mîtolojîk tercîh dikin û bi vî awayî vegotina mirovan ji rê derdixe kûr dikin. Di civakê de eger herî zêde pirsgirêkên desthilatdarî û dewletê li derveyî rastiyê dimînin, ev yek bi rêjeya karê ya di cewherê wan de têkildar e. Wexta ku têgînên Xweda û dîn ên tevahiya dîroka şaristaniyê hatine pêşdebirin bi awayekî rast ê sosyolojîk hatin şîrovekirin wê bê dîtin ku şemayeke dewletê ne. Ji aliyê îdeolojîk ve bilindkirin û mezinkirina pratîka Qral Xwedê ye. Mirov dewleta netewe ya roja me ya îro weke Xwedayê daketiye ser rûyê erdê şîrove bike yan jî bi îfadeya laîk weke heman rêxistina ji Xwedê hatiye kirin binirxîne, di cewherê xwe de heman tişt e. Di vê mijarê de Hegel dîrokê ji Marx zêdetir hûr û kûr dixwîne. Li Rojhilata Navîn pirsgirêkên civakê ji her demê zêdetir di roja me ya îro de bi awayekî berfireh û zêde pirsgirêkên malbat, xanedan, çîn, desthilatdarî û dewletê ne.